Bismillahirrahmanirrahim. Di nav Kurda de bo adet go navê zarwê xwe didênin Awesta. Axleb jî ev Kurdê go haya wa ji Îslamê tune ye. Welo xwe Misliman jî dihesibênê lê dînê xwe nas nekiriye. Eşq û meyla wî bi ser tiştê xeyrî îslamî heye. Yanî ji ber ku hinekî bi kurdîtiyê ve eleqedar in, welo xeyrî îslamî jî bê wî qebûl dike. Allah Teala kîtabeka bi navê Awestayê neşiyandiye û behs nekiriye. Kîtabê ku Allah Teala şiyandin çar in, Tewrat, Încîl, Zebûr û herî dawî Qurana Pîroz. Ji xeyrî Qurana Pîroz em li pey ti kîtabeke din naçin. Kîtaba dawiyê ev e, rehber û rêzan ev e. Tewrat û Încîl em ê bawer bikin ku kîtabeke Allah Teala bi wî navî heye. Lê em li pey naçin. Ji xwe ya orjînal nemaye. Ya orjînal hebe jî dîsa em li pey naçin. Tu li pey Tewrat û Încîlê herî welew ya heqîqî jî bê tu di dalaletê de yî, tu di rêşaşîtiyê de yî, tu dibê kafir. Qur'ana dawiyê, kîtaba dawiyê Qur'ana pîroz bê gon pey wê herin. De êdî hinek kurdê me radibin dibê Awesta, behsa Awestayê dikin. Navê zarê xwe dêne Awesta û navê dikana xwe û TikToka xwe û tişt mişta hema Awesta pikêr tênin. Çê nabê gon vî navî bi bîr bênin. Evan sembolê ku xeyrî îslamî ne, ew zerdeştî ye felan behs dikin semboleke wilo cane wilo dikin stûyê xwe de weke teyrekî ye nizam çilo dikin. Evanan sembolê xeyrî îslamî çê navê wan bi xwe ve bikin. Ev gotin ez ji kurdê misilman re dibêjim. Kurdekî ku bê ez misliman im, ez bawermend im, ji xeyrî ve her çar kîtaba pê ve divê ku ti kîtabeke dî bawer neke ku kîtabê Allah Teala ne. Lê kurdê ku kafir bê me ne tu jê de ye. Ew çi dike bila bike eleqa me pê nîne. Lê ey misliman, ey kurdo heke tu misliman bê ji Qurana pîroz pê ve divê ku tu baweriyê Bi ti kîtabeke din newênî. Ji ber her çar kîtaba pê ve. Û kîtaba gotê li pey çê jî Qurana pîroz e. Ew urf û adetê dewra cehaletê Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye di bin lingê min de ne. Çênabê got tu rabê ji bo kurdîtiya xwe dibê wela bi kurdîtiyê ve eleqedar e. Ez ê wê pîroz bibînim, ez ê hecê bikim, ev çê nabe. Heke tu misliman bê, ge tu xwe ji vî tiştî dûr bikî. Û heke tu kafir bê êdî me ne tişt e. Qurana pîroz.